Li Swêdê jî ji bo piştevaniya xwendina zimanê Kurdî li Bakur hem jî Rojhelatê Kurdistanê îmza dihêne komkirin. Hevkara xwe Aware Hewramî ji Stockholmê werdigirim. Ka ew îmzayên dihêne komkirin li paytextê Swêdê bi armanca xwendina zimanê Kurdî di dibistanan de li Bakur û Rojhelatê Kurdistanê yanî îmzayên kê ne? Mumkin e ev îmzayên henê bikaribin hinek rêre û arasteyan biguherin her çi nebîtin mamostayên li Rojhelatê Kurdistanê dersan didene zarokên Kurdan nehavêjine zîndanê bi hêceta çuzanim tu zanî êdî çawa naxwazim li ser ekranê bêjim bi hêncetên diyên nerewa. بەڵێ ئیمان ئەم کاتتان باش پێم خۆشە لەبەرئەوەی کە ئەمڕۆ ڕۆژی زمانی دایکە بە زاراوەی شیرینی هەورامی کە زاراوەی خۆمە بەو زاراوەیە قسە دەکەم پیرۆزبایی لە ڕێگای کوردستان 24 ەوە بنێرم. ئارۆ ڕۆزڤان و ئەلێن من پسە تاکی و کوردی جەڕاو کوردستان 24 یۆ پیرۆزبایی جە سەرجەم خەڵک و کوردستانی کەرو و تەمام و ئا زیندانیا کە ئارۆ ئینێ زیندانەکا باکوور و ڕۆژهەڵات و کوردستان یەنێ کە بە هۆ ئانێ دیفاع شا جە زمانی شیرینی کوردی کردن دەس بەسەرێنێ. ئیمان، فدراسیۆنی کۆمەڵە کوردستانیەکان یەکێک لەو فدراسیۆنانەیە کە 40 ساڵ بەر لە ئێستا لە وڵاتی سوید دامەزراوە. فدراسیۆن لە زۆربەی بۆنە نەتەوەییەکاندا ڕۆڵی تایبەتی هەبووە، ئەمساڵیش بە بۆنەی زمانی دایک واژۆنامەیەک کۆدەکەنەوە و دەینێرن بۆ پەرلەمانی سوید بۆ ئەوەی کاریگەری لەسەر باکوور و ڕۆژهەڵاتی کوردستان دابنێن بۆ ئەوەی بتوانن خەڵکی ئەو دوو بەشەی کوردستانیش بە زاراوەی کوردی بتوانن بنووسن و بخوێننەوە. من زانیاری زیاتر لە میوانەکەم بەڕێز کاک کۆڤان ئامێدی، بەرپرسی فیدراسیۆنی کۆمەڵە کوردستانییەکان وەردەگرم. کاک کۆڤان ئەو نامەیە چییە؟ کێن ئەو کەسانەی کە ئەو واژۆیانە دەکەن و تا چەندە دەتوانێ کاریگەری هەبێت لەسەر پەرلەمانی سوید و ئەو لە ڕێگەی ئەوانەوە بۆ ئەو دوو بەشەی کوردستان؟ بەلێ گەلێک سپاس دکەم. براستی ژی me bi xwe nameyekî nivîsî ji bo hemû parlamenterên Swêdî û partiyên siyasî yên li parlamentoya Swêdî de henin. Me daxwaz ji wan kir ku piştgiriya zimanê kurdî bikin ku zimanê kurdî li Bakurê Kurdistanê bibe zimanekî fermî û bibe zimanê perwerdeyî. Ev kampanyayekê her dom dike. Ewa du sal e li Bakurê Kurdistanê ew kampanya dest pê kiribû. Kampanya me jî paralel û piştgirî bo ew kampanyayê hebû di temam dike û me li vê derê em li vê derê hem ji Kurdan hem jî ji miletên dinê ji hemû însanan piştgirî dixwazin ku îmze bavêjin, alîkariya me bikin, piştgiriya me bikin ku bi riya îmzeyên xwe ku li welatê me Kurd bikaribin bi zimanên xwe bên perwerdekirin û zimanên kurdî bibe zimanekî fermî. Elbette ev beşê wî yên dîtir jî heye, beşê wî yên aliyê wî yên siyasî jî em bêjin parlamenterên Ewropî ne û parlamentoya Swêdê ye. Par jî me wisa kir, îsal jî me ew xebatê xwe domand. Me naveyekî ser navê federasyonê ji wan re şand û teqrîben 20 parlamenter îmza avêtiye. Yek jî ji wan jî parlamenterê Yekîtiya Ewropayê ye. Îmza avêtine ku piştgiriya daxwazan Kurdan dike ku Kurd bi zimanê xwe bên perwerdekirin û zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî li Bakurên Kurdistanê. Her wisa îşaret bi Zara Muhammed jî kirin ku 5 sal ji ber mamostetiya xwe ya zimanê Kurdî zîndan xwariye ku ewî tiştî carek din jî bi hizûra we bi riya Kanal 24 Kurdistan şermezar dikin û piştgiriya xwe bo Zara Muhammed jî nîşan didin. کاک کۆڤان ئەو واژۆیانەی کە کۆیان دەکەنەوە کە هەر وەکو جەنابت فەرمووت چەند ساڵێکە ئەوە بەردەوامە تاوەکو ئێستا هیچ feedback ێکتان وەرگرتووە توانیوتانە کە لە ڕێگەی پەرلەمانی سوید یاخود ئەو دەسەڵاتی ئێرەوە کاریگەری هەبێ پێت وابێ ئەوەی ئەمساڵ زیاتر کاریگەری دەبێت لە ساڵی ڕابردوو؟ یانی تۆزێک گرێدای کار و خەباتی me Kurda ye bi rastî jî. Niha li Tirkiyê qanûnekî heye ev çend sal berê hatiye ew qanûna derketiye yanî Kurd bûye Kurdî zimanê Kurdî bûye zimanê bijarte. Yanî minalê Kurd dikarin heftê saetek yan du saet wek zimanê bijarte ders bibînin. Ew girêdayî daxwaza Kurdan e, dê û bavên Kurdan çiqas ewî li ser wî daxwaziyê disekine, çiqas wî qanûnê bi kar tîne. Yek, yek jî em dizanin yanî dewlet bi xwe jî erê wê qanûnê derxistiye lê astengiya jî derdixînin ji bo ku em bikaribin dê û bav biçerin ew bikin. Gelek tirs û xofên xof jî didine ser milet ku milet bitirse. Lê dibê milet netirse, xelkê me netirse, zarokê xwe, minalê xwe bişîne. Bi rastî jî zimanên xebata zimanê kurdî jî xebata çekdarî wêdatir e. Bi hêztir e û bi quwettir e. Ji ber wê yekê ziman nasnama me ye, hebûna me ye, dibê em zimanê xwe biparêzin û xwedî li zimanê xwe derkevin. Zor spas bo cenabtan Kovan Amedî, Serokê Federasyonî Komela Kurdistanîyekan. سوپاس بۆ ئێوە. ئیمان، وڵاتی سوید گرنگییەکی تایبەتی بە زمانی دایک دەدات، لە زۆربەی قوتابخانەکانیدا زمانی دایک دەوترێتەوە، زمانی کوردیش یەکێک لەو زمانانەیە. جگە لەوەش کوردستانیان لە وڵاتی سوید چەندین قوتابخانەی جیاوازیان بۆ زمانی کوردی و بۆ فێربوونی منداڵانی کورد سەردانی ئەوێ دەکەن و بە تایبەتی لە ڕۆژانی شەممە و یەکشەممە بۆ ئەوەی بتوانن لەگەڵ خوێندنەکەی خۆیشیان کە زمانی سویدییە بتوانن زمانی کوردی بخوێنن. چالاکیەکان بۆ ڕۆژی زمانی دایک هەروا لە وڵاتی سوید بەردەوامە. دەست خۆش ئاوارە هەورامی ژ ستۆکۆڵما پایتەختێ سوێدێ لە سەر ڕوژا زمانێ کوردی.